rojî gera duyem a danûstandinên Komara Îslamî û Amerîkayê re mane û liv û tevgerek di navbera siyasetmedaran de heye. Iraqçî li Moskovayê nameya Xamineyî ji Pûtîn re bir, cihê ku Pûtîn bi mîrê Qeterê re dicive. Rêvebirê Giştî yê Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomê li Tehranê bi rayedarên Komara Îslamî re hevdîtinan pêk tîne û hevdem Wezîrê Berevaniya Erebistanê jî gihêşte Tehranê. Aliyê din ê lihevkirinê, Amerîkî jî li Parîsê ne û bi serokê vî welatî û dîplomatên Ewropî re dicivin.